Her demê doktorên Alman, pijîşkên Alman dema ku fersendê dibînin, derfetan dibînin, îmkanan dibînin, alîkariyê ji Kurdan re kom dikin. Gelek caran jî ew alîkarî pêşkêşî Rojavayê Kurdistanê heta Başûrê Kurdistanê jî kirine. Vê carê hejmarek pijîşk û doktorên Alman nêzîkî nîv milyonek euro kel û pelên tiştên pijîşkî ku ji amarên pêşketî ji kursiyên kesên xwedan pêdawîstiyên taybet pêk tê, keresteyên rûbirûbûna korona yanî gelek tişt bi wan peran kirîne, qasî nîv milyonek euro gihandine Hewlêrê, anîne vê derê û biryare di van du rojan de ew alîkariya ku ji bo Rojavayê Kurdistanê kom kirine derbasî Rojavayê Kurdistanê bikin. Ev ew dîmen in, dîmenên ku doktoran, doktorên Alman ew alîkarî kom kirine û wê ji Hewlêrê derbasî Rojavayê Kurdistanê bikin. Doktor Konstantin Rock endamê Seroketiya Rêkxistina International Emergency Help ev navê wê li stûdyo mîvanê min e. Doktor Konstantin herzlich willkommen. Xêr hatî. Thank you very much. Hez dikim bizanibim hûn çi we çi alîkarî kom kiriye hûn ê kengî derbasî Rojavayê Kurdistanê bikin. Em ê dest bi va kelûpelan biguhêzine vê hefteyê de biguhêzin. Gelek kereste me kom kirine bi kelûpelên pizîşkî ji aliyê Elmanya ve hatine wek pêşkêşkirin. Gelek di aliyê her wiha ji aliyê artêşa Ermanî de hinek kelûpel hatine. Her wiha kelûpelên xwendinên dibistanan jî ji hene û her wiha kelûpelên dermanê korona jî ji Almanya ve jî hatiye pêşkêşkirin. Hûn ê hûn ê vê alîkariyê kengî derbasî Rojavayê Kurdistanê bikin û hûn ê vê alîkariyê teslîmî kê bikin? Hûn ê radestî kê bikin? Bidin kê? Em ê veguhestinê vî îşev dest pê kir, em ê siba bişopînin siba heta sînor destpêkê em ê biçin Amûdê. Her wiha ji bo ku kelûpela bigihîn wir li wê derê li wir li navçeyên Rojava belav bikin. Hûn difik ev yekem car e hûn vê alîkariyê tînin yan jî we gelek heta niha gelek caran alîkarî kiriye? Ev ji bo min ev ya cara yekem e ez vê derê me. Lê ji bo rêxistina me International Emergency Help ev gelek li mêj ve ye ji ji 2009 de li vê derê dest karê xwe kiriye. Me li Iraqê, li Kurdistanê, li Herêma Kurdistanê me gelek me kelûpelên pizîşkî gelek cara pêşkêş kirine her wiha kelûpelên xwarina zarokan gelek cara me ji bo Efrînê me seyarên ambulans pêşkêş kirine. Her wiha Me gelek navendên ji bo rakirina mînan li diyana vekirin li Iraqê ji 1990 de sala 1990 de em li vê derê kar dikin. Doktor Konstantin hûn difikirin vê alîkariya tibbî bijîşkî medîkal yanî dema pêş te jî bikin program û bi berdewamî alîkariya Kurdistana Rojava bikin? Belê ev ya armanca rêxistina me ye em hewl didin ku ku alîkarî xwe berdewam bikin li vê navçeyê li vê derê ji bo salên bê jî yanî. Baş e hûn li gel doktorên al Kurd jî kar dikin hejmareke gelekî mezin ji doktorên Kurd li Almanya dimînin taybetî jî Kurdên Sûrî yan jî Kurdên Rojava. Qet ti kontakta we li gel wan doktoran jî çêbûye? Bo doktor pizîşê Kurd li Almanya belê yek ji wa ji damezrînerê vê rêxistinekê Kurd de ji li Almanya dijî doktorek pizîşê Kurd de li Almanya dijî ew yek rêxerê rêxistineke. pizîşkî ye. Her wiha hinek karmendên Kurd li aliyê pizîşkî de di şanda me de li siba ku ev kel û pelan vediguhêzin hejmarek karmendên Kurd li gel me hene. Ku hin her wiha du doktor pizîşkên din jî li gel me hene ew jî Kurd in siba wê li gel me biçin. Li gor ku hûn agahdar in pêwîstiya Kurdên Sûriyê di warê tibbî de bêhtir bi çi heye? Ev gelek yek ji armanca karê me ye ji projeya me ye ku em li wir kar bikin. Ez dibînim ku niha dermanê kelûpelên korona ji bo rûbirûbûna korona ev kelûpelana keresteyana gelekî pêwîst in. Her wiha derman gelekî pêdiviya me bi derman heye ji bo Rojava ev gelekî girîng e. Her wiha pêdiviyên din jî em ê bibînin ka çi pêdiviyên din jî hene hene. Gelekî spas û hêvî dikim ev alîkariya we ji bo Kurdistana Rojava berdewam be ji ber ku kesek alîkariya wan nake bi rastî çavên wan her demê li alîkariyê rêkxistinên weke yên we ye. Alman jî her demê bi Kurdan re alîkar bûne. Thank you very much. Gelek spas. Thank you. Gelek spas nochmal. Herzlich willkommen und vielen Dank. Dankeschön. Thank you very much for talking to me.